Silav temaşevanên hêja, ev demê wê yê xweş û şadî bîtan hêvî dikeyn hîn hemî di baş bin. Belê wekî her car de ku bizanîn li hefteya borî peyamnêrên me li bajêrê Dihokê û derdorên wê çi raport berhev kirîne em û hîn û digel van raportan. Lê hefteya borî bajêrê Duhokê wekî hemî bajêr û bajêrkên Kurdistanê roja pîlangiriya navneteweyî ya dijî gelê Kurdistanê û girtina Abdullah Ocalan serokê pkk hate şermzarkirin. Li bajêrê Duhokê jî wekû hemî bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê bîreweriya pêlangêriya navnetewî ya dijî Abdullah Ocalan, Serokê Girtiyê Partiya Kirêkarên Kurdistanê hate şermezarkirin. Hevalan, pîlangêriya 15 Şubatê wek destkarî sîstemê sermedarê cîhanê berdewamkirina rêkeftnamên Sykes-Pîko û Lozanê bû. Evro li Parka Azadî ya bajarê Duhokê bi amadebûna hejmareke rojnamevanan û çalakvanên medenî û Partî Çareseriya Kurdistanê xirvebûneka bi şermezarkirina pêlangêriya navnetewî ya dijî gelê Kurd hate kirin û peyannameyekê belav kirin û tê de ew pêlanan şermezar kirin. Di vê xirvebûnê de me diviya peyamekê bi raya cîhanî taybetî dewleta Tirk a kem bijîn rejêma Tirk a gorbegor bigehînîn ku ewan serkirdeyekê miletê Kurd eve 15 sal e. Pêlangîriyeka cîhanî ku eve bûna 15 sal zîndanê ve peyamekê bigehîne wan ku bi zîtirîn wext Berêz Abdullah Ocalan li zîndanê derbixin. Eger Berêz Abdullah Ocalan zîndanê nederixsin prosesa aştiyê li Kurdistanê sernagirît û em li wê bawerê de ne ku eger prosesa aştiyê sernegirît yekemîn dewlet ku zererê bibînî dewleta Tirkiya ye. Ev xirvebûna li vêrê hatiye kirinê kesayetî û partiyê siyasî û rêkxirawê civaka sivîl û hawlatiyê xelkê Duhokê ji bo rêreşkirin û şermezarkirina komploya navneteweyî ye ya 15 Şubatê ya berî 15 sala li ser Rêberê Kurd Birêz Abdullah Ocalan hatî kirinê. Bêguman derbirîna nerazîbûna xwe pişkeke ji xebat û têkoşîna berxwedanê. Hevdem cêgirê Malbandê Çarey Duhok Yeketî Niştîmanî Kurdistan behsê rolê Mam Celal kir di prosesa aştiyê de ku nûke li Tirkiye birêve çîtin. Di pişkeka diya beyannamê de daxwaz hate kirin ku Abdullah Ocalan Rêberê Gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bihête azadkirin. Ew biraderên bi vê helkeftê rabûyîn Partî Çareserî Kurdistan e. Li qêwan li Duhokê pê rabûyîn. Her xirvekirineka hosa bi rastî yadewariyeke bo bo wê hikûmraniyên qonax bo qonax ên dîrokî ew ê neşiyayîne edaletê, neşiyayîne bi dirustahî wî wê pêkhatê wî miletî birêve bibin. Bûne egera hindê ku milet û gelan li mafê xwe bigerin wek gelê Kurd. Li sala 1993 ez agedar im, em hemî agedarên rolê Yekêtî Niştimanî Kurdistan û bi taybetî rolê Berêz Mam Celal di wan danûstandinên ku rastewxwe li gel Berêz Ocalan kiriye sebaret qonaxa wî serdemî yan qonaxa piştî perestroika û nemana blokê sosyalizm yê Îttîhad Sovyetî barûdoxê dinyayê hate guherîn. Barûdox welê hat ku ew herekatê teherrur bi şêweyekê çekdar nemaye lê danûstandin rêkeka taqe rêkeye bû bû bi dest ve înana mafê gelan. Xwedê em ser bi Apo hatîn. Apo ve 15 sal e hefsa Îmlê de em serketina wî dixwazîn. Em her çar parçe bikin yek em azadiya Rêber Apo dixwazîn. Em komploya navnetewî em şermezar dikeyn. Em daxwaza azadiya Abdullah Ocalan dikeyn. Em hemî gava piştevaniya wî dikeyn bo azadiya wî û bijît Kurd bijît Kurdistan. Hejê gotinê ye li sala 1978 Abdullah Ocalan Parta Kirêkarên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê damezrand. Lê li sala 1999 bi pêlangêriyeka navnetewî dihête girtin. Bara Berwarî, Badînan Sat. Duhok. Temaşevanên hêja li hefteya borî hejmareka nûjdarên Îtalî seredana bajarê Duhokê kirin da ku hejmareka neşeriyeriyan bo zarûyên nexweşên dilî heyîn yên zikmakî encam bidin. Ji. Ji bo encamdana niştergeriyê nexweşiyên dilî yên zikmakî bo zarokan şandê saxlemiyê nexweşxana San Donato li Mîlan et ev sale da yekem seredana xwe bo bajêrê Duhokê encam da û di vê seredanê de 24 nûjder û karmendên saxlemiyên Îtalî beşdar in û di plana vê seredanê de nêzîkî 30 ta 40 niştergerî dihên encamdan û di van rojan de çar niştergeriyên mezin jî encam dayne. Vê carê jî me hema wan hatibûn 24 kes di gel de. Heta niho ev e pêr were dest pê kirîne, kar dikene ve çar emeliyet mezin kirîne bo zaroka ku vêya hinarbane ji derveyê Kurdistanê li vêrê nehatine kirin, belê spasî ve li vêrê encam dayne. û her wisa jî nêzîkî 12 haletê dî bi rêka qestarê çareser kirîne ve ev şande dê berdewam bîtin, ev rojê dê jî dê karê xwe encam bidete ve. Rêveberê Pişka Niştergeriyên Dilê li Nexweşxana San Donato Mîlano sersurmaniya xwe bi zaroyên Kurdistanê diyar kir ku salane jimareka zor ji zaroyên nexweşiyên dilî yên zikmakî giyanê xwe ji dest didin. Okay, I want to everybody between you knows Hûn zanin ku li Kurd ev proje berî çend sala dest pê kiriye û li Kurdistanê muşkileka mezin heye ew jî bi hezara zarok dimirin ji ber nexweşiyên zikmakiyê dilî û ev e jî dîte egerê hindê ku nexweşî zêdetir lê bên û vê menteqê jî gelek nexweşî tên ji ber hindê geleka giring e çareseriya wan bê kirin. Şandê Saxlemiyê Nexweşxana San Donato li Mîlana amaje bi wê çendê kir ku ew dê di heyama sê salên dahatî de çareseriyeka here mezin bo nexweşiyên zarokan li Duhokê encam den. Nijanê Rwey, Kenalê Badînan Sat, Duhok. Hêjan, ev e bû demê çend meha ye careke dî arîşek karebê li devera Şêxan berev xirabûnê ve çît û zêdebarî wê çendê hatina parekî xeyalî yê karebê bi ser welatiyan de dilgiraniyek li dev xelkê Şêxan peyda kiriye. Piştî ku bo çend mehan kehreba giştî li devera Şêxan berev başbûnê ve çûyî û ew ê çendê jî dilxweşiyek li cem welatiyan peyda kir. Lê roj bo rojê kehreba Şêxan berev xirabûnê ve diçit û rojane nêzîkî şeş saetan dihête birîn li ser xelkê deverê û ji bilî vê çendê jî pisûlên kehreba giştî ku ji mekî xeyalî dihête ser welatiyan û ev ê çendê jî dilgiraniyek li cem wan peyda kiriye. Walla bi rastî kehreb berew xirab bûne. Çend tête kehreb wa xirab bitin. Yanî berî niho heke rojê pênc şeş saet bû niho wa biya teqrîben wa biya sê saet. Du saeta têtin û wekî dî nîne. Û rexm vê xirekê ji de muwelij bo me ber kêm berdan û berdana wê ji kiya zeîf e û ji nû parê wê jê giran bûye. Yanî min bi xwe li mala min de min tiştek nîne. Min di mala xwe de min tiştek nîne. Min ê hey edwiyet malê ne û gîzera û gîzera her êk nîne gîzer ney di mala xwe de. Rexm vê xireke de 66000 dinyar bo min ê hatî. Bi rastî berê kareba me geleka baş bû bes noka rojê pênc şeş saete çit û û es'arêt muwelidî şikê ê heyvê peyvê giran bin. Bi rastî ez ji devera Qeda Şêxan neferek herro Mesela her heyvê ya min 200 hezar, 300 hezar têt, an 80 hezar e, an yanî neye misteqer e. Û gelek mala şikar hosa hindeka 200 e, hindeka 300 e, hindeka 400 e. Gelek mala hey ratibê wan 200 hezar e, ew muwelid se'rê muwelid ê kehrebê 400 e, 500 e bi wan têt. Sebaret bi arîşên kehrebê li deverê me seredana Rêveberiya Belavkirina Kehrebê ya ser Hikûmeta Herêmê ve kir da ku gazindên welatiyan danîne ber destê Rêveberê Kehrebê lê û piştî nêzîka demijmîrekê li pirsgeha Rêveberê Kehrebê em rawestiyayîn berpirsê pirsgeha Rêveberê gotî Seyday gotiye ez çû daxuyaniya nadem. Kehreba me ya qeza Şêxan gelek wa qet'et bit. Bê fesal rojê pênc şeş saeta wa qet'et bit. Tesîrê wa li alemê diket, tesîrê wa li taliba diket, tesîrê wa li daîra diket, li şolê alemê wa diket. Û ser hindê re es'arê xiyalî bitaqa wa têt 70,000, 100,000 es'arê xiyalî bo alemê tên û molîde jî bo du qat. Kehreba me berê kehreba te xweş bû niho kehreba me gelek wa pîs bûy. Teqrîben rojê rojê çar saeta kehreb nayê te. Tê şikya moledî û sê heqa hema no gelek mala jî 200 300 hezar 150 hezar wê tê berê 15 hezar tat. Ya mayî bêjin ku her rêveberekî li pişt kursî û mêza xwe de rûniştî karê wî çi ye heke xwe li gazinde û êrîşên welatiyan nekete xudan û heke her her kanalekî seredana rêveberiyekê biketin da ku gazindên xelkê bigihînte wî û çendîn demijmîran rêveberî nebînit û li pirsgeha Seydey bihête şitlandin wekû darekê û li dûmahê jî bêjitin biborin ez çû daxuyanê nadem. Aya demê welatiyek bi vê serokê hikûmetê bibînit bo re çend demijmîr divên yan jî ew dê mînit bi mehan? Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Qeza Şêxan. Hêjan, pênc endamên xêzanekê ji Babûkal de xelkê Şingalê ne zêdebarî ku di rewşeke xerab de dijîn heta nûke bê nasname ne û navên wan di fermangeha barê şaristanî de nehatîne tomarkirin û çi layenek xwe li wan nake taxudan. Li bajarê Şingalê li avahiyeke jêkdekeftî xêzanek jiyanê dibe ser. Zêdebarî hejarî û belengaziya wan ta nuha mafê hawlatîbûnê bi wan nehatiye dan wekû nasnama û bê nav û nîşanin li fermangeha barê şaristanî li qezayê. Wekû serokê xêzanê gotî cihên peywendîdar wan ji hejî nabînin bibne welatiyên Iraqê, serbarî ke ji bab û kal da Şingalî ne û Kurdên resen in. Bab Xwedê dewra kal û ba min Iraqî ne û şeş sal em eskerî qedand û zaroyê min çarone vî warê keftî de ne îcara wê 50,000 e û Weke gotî min belengazî kesî serê xwe li min neyîşand ne hewiyê zarwa hene û wek bihaceran e û kesî serê xwe li min neyîşand min li warê ê 50 hezarî ez keftî de ne û ez xizmeta wehma dikim şeş sal e min eskerî qedand belkî hûn ma weke gotî dewra kal û ba bi Iraqî me vî hûn ma Iraqî kin û xizma em jî zarwê me bişixulin. Ez xwe re li daîra bişixulin tiştekî. Xwedê min vî xaneyî car deyne bi mehê 50 hezarî û ne miwadekî me heye û ne hewiyeke me heye tiştekî me nîne û me divê bine miwatin û tiştekî me nîne. Em li xaneyî car deyne û Xwedê medresê ji ber hewiyê medresê min nikarin çine medresê ne misteşfekê ne tiştekî. Bes me divê me miwatin û hewiyê di me çêkin û tiştekî ji me re bikin. Min got li vê derê min dibê hewî û tişt û ew û me divê hikûmeta me tiştek ji me re bike û û neçûne medresê û û tişta wan û min dibê hewî û ew in. Me divê tiştek ji me re bikin. Xwedê min bê nav û bê hewî ne û bê tişt û. Digel endamên vê xêzanê me seredana qayimmeqamiya qeza Şingalê kir, lê qayimmeqamê qeza navbirî xwe li wan nekira xwe dan. Beriya gotiya destê neçûye govendê yî nerm e. Ne hewiyê wa ne hewî hine ne tiştek e du keçine û du kurine hewiyeke wan nîne em Iraqî ne û ê xwe li me nake xweyî. Ev xêzana ji pênc endama pêk hatiye ta nuha wekû penabera jiyana xwe dibine ser li welatê xwe de û bê berbûyîna ji xwendinê û kartê xwarinê û gelek mafên din. Daxwaziya wan ew bû mafê hewlatîbûnê bi wan bihête dan wekû nasname û her yekê jî navek lî bihête kirin. Elî Şingalî, Badînan Sat, Şingal. Ji egerê xirabiya rêkên navxweyî akinciyên taxê komalgeha Qedişê gazindan dikin û daxwaz ji cihên peywendîdar dikin rêkên wan bihêne çareserkirin. Sal bo sal sinûrê Komalgeha Qedişê ya ser bi qeza Amediyê ji aliyê avedankirinê ve berfirebûnê bi xwe ve dibînît û di gel vê berfirebûnê berdewam hawelatî pêtivî bi projên xizmetguzariyê dibin. Taxê Azadî ku dikevîte rojava komalgehê li van salên dawiyê hatiye dirustkirin. Ku niha nêzîkî 200 avayî li hatîne avakirin û berdewam di zêdebûnê de ye. Lê akincên wî taxî ji egerê xirabiya rêkên navxweyên taxê wan dilgiran kirîne û wek wan dayne diyarkirin ku li her çar werzên salê nexasme li werzê zivistanê arîşe bi wan peyda dibin li demê encamdana karûbarên xwe yên rojane. Lewra daxwazê ji layenên peywendîdar dikin ku ev ê arîşa wan bo çareser bikin. Şarên me bû me çêkir. 150 mal vê gavê em yê herî û teqnê re. Ricayê ji hikûmetê dikin rehmê bi me bibit. Wela daxwaziya me ji hikûmetê ew e ke bo me şarên me çêken û bo me camieke çêken, bo me medreseyekê çêken ke em bê medreseyê ne ewilê me mesela biçêkeve Serfa yekê û duyê neşêm çi ne mesela medresa roşbira henê tengavî ne seyare ne şari'in hemî mesela bine herî û kurê. Pojê gudê çêke neçêke bes têkel kir û dibîte teqmine bo talebêt me xer cismot tenê ne ser şoyî çin. Serokê Bajêrvaniya Komalgeha Qedişê li dûrga Zindawan hewlatiyan diyar kir ku plana ev sala daye ev rêkên navxweyên evî taxî bêne duristkirin. Şinî dest bi avakirina vî taxê hate kirin. Li derbareyê rêka jî me li par sal heyva 10 û 11 û 12 wekû bajêrvanî me li ser pêşîniya heyvane cadê wan e ser şarî û bin şarî de hemî me têkele kirîn bo hindê ji ku li wer ji zivistanê ji arîşa herî û ew ê xilas bibin. Bo ev sale jî sala 2014 eger tiştek Kete ber destê me, em me keşfeke bo hazir kirî milyarek û sed milyon e ku cadê wan bêne çêkirin. Ji hejî gotine ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê li çend salên borî de hejmareka zorarekê navxweyî û serekî evê komalgehê qêr kirîne û hewelatî ji wê arîşê qurtal bûyne. Lewra akinciyên taxê Azadî jî çaverê dikin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zîtirîn dem arîşa wan çareser bikin. Esam Abdurrahman, Kenalê Badînan Sat, Komalgeha Qedişê. Digel berfirehbûna amîrên gehandinê û teknolojiya serdem û turên civakî kartikirin li ser peywendiyên civakî kirîne nexasme bajarên mezin. Di nav civakê kurdî de çendîn nav û nerît û rewişt hebûyne ke bûyne sedem ji bo nêzîkbûna van hevwelatiyan û hevcemiyana wan kesûkar û heval û niyasan. Belê sal bo salê ji ber kartêkirina van amîrên teknolojiyayê ev rewişt û tîtale belev lawaziyê diçin. Hûyên peywendiyê wekû bila bêjîn eger torekî wergirîn Facebook bît gelek nerênî wel xelkî kiriye yê hatiye dabiran li civakê xwe gelek li giriftê civakê xwe derkeftiye û berev civakekî çûye ku yê bila bêjîn esîrî ye yanî evî civakey rasteqîne de waqeî de Cihê xwe niye. Ber hindê dibînî ev xelke gelek meselen li dîv astê huşyariya xwe û heye erênî jî wergirtiye û reftar digel van hûyê teknolojiyayê kiriye. Mamostayekî zankoyê jî wiha diyar diket ke cudahî li astê wan peywendiyan heye li bajarên mezin digel bajarên biçîk û mikumbûna van peywendiyan di berjewendiya giştî de ye. Bi rastî peywendiyê civakî zor giring in, hindî mukim bin baş e nav komelgehî de û em bînin vî serdemê, serdemê cîhangêriyê û serdemê enternetê em bînîn ev peywendiye roj bi roj berev lawazî diçin nexwasme li bajarên mezin belam li bajarên biçîk û bajarên me yê Kurdistanê ev ê biçîk em bînîn ev peywendiyê komelayetî bi rastî hêşta bi hêz in û di baş in. Mukûmkirina peywendiyan di navbera endamên civaka kurdî li hemû tex û çîn û ayîn û regezan ve, li rûyê ayînê îslamê jî bi kareke rewa û durist dihête nasîn. Ew kesanê biçît sehra nexweşekî biket, Barî Teala he heftê hezar meleketê danê îstixfarî bo wî kesanê bike. Ev e rastî me ê kêm kirî lazim e em vê çendê girîngî bideyne da Barî Teala me ser bêxît. Û hemû ne bes seredana însanî mirekê biseman bê. Heta serana ladînekî bikin. Yekî cî bît, yekî felle bît. Mana seredana wan jî bikin dê xêr barî teala me bi serê xêr çunke etif dê gel hemû hebît. Yek girtin gel hemû hebît. Ne bes gel mirovekî biseman. Heta cî bît, felle bît, ladîn bît, heçî bît em seredanê bi wî çê de yek girtin hebît. Sereray kartêkirina amîrên teknolojiya serdem li ser peywendiyên civakî belê xirvebûn li van bûneyên ayînî û komelayetî û civakî de bi taybetî mêhvandariyan hokareke bû dubare mukumkirina wan peywendiyan di nav takên civakî de. Îsmaîl Akreyî, Kanalê Badînan Saat, Akrê. Temaşevanên îca welatiyên deverên Başîk û Bertila gazindan dikin û dibêjin deverên me dibêbarin ji projên xizmetguzariyê her dema hilbijartin nêzîk dibin layenên berpirs sozan didin û sozên xwe bi cih naînin da ku dengên me bi xwe bibin. Bi karînana kar û projeyên xizmetguzarî bo hewlatiyan ji layê layenên berpirs bo bangeşa hilbijartinê bûye diyarde ku dê gel nizîkbûna her hilbijartinekê ev çende dubare dibît. Li gundên ser bê Nahya Başîk û Bertilava ku dikevne deverên veqetiyayê welatiyan dibêjin her carekê dihên da ku karên xizmetguzarî encam bidin lê wekî xwe dihêlin heta demê hilbijartinan da ku soza xelkî bo xwe rabikêşin û dengên wan bi dest bînin. مت مش تشتي عجيب لان خدمات نية شاء ما نو يعني كم كم ما ولا ما مت مت تشتي يعني خاص. مت مش تشتي نوانا رما ما يعني شو عالم كره شو ورده كره تشتي متو غريب. ورغم هذا يعني شارك ما ولا ما يعني نمت رينا ما لازم كمش باش دو. سيمترش ماش دو يعني إذا تسمون موقع ما ونما دعاية انتخابية أبو يتردش. ما يعني دائما سنة ورا سنة يعني خدمات ما أبوه. والله من دعوة دەکەین لە حکوومەتی مرکزی و حکوومەتی هەرێمی کوردستان کە خزمەتگوزاری بکەن لە ئەو منطقەی منطقە شەبەکی لە ناحیەی بەعشیقەی و بەرتلەی. چون لەبەر ئەو منطقانە لە مادەی 140 محریمن لە هەر هەردوو حکوومەت حکوومەتی هەرێمی کوردستان و حکوومەتی اتحادی. وهیچ و حکوومەتی مووسلی خدمات هەرگیز ناکەن لە ئەو منطقانەی و خدمات صفرە. بۆ vê çendê jî me bizav kirin ku daxuyaniya serokatiya dubare. Bo vê çendê jî me bizav kir ku daxuyaniya serokatiya bajêrvaniya Nahiya Başîk wergirîn. Lê bi hêcetên cuda cuda çi kesek amade nebû çi daxuyaniyek bidet. Encamdana projeyên xizmetguzarî bo welatiyan erka li ser hikûmet û layenên berpirs. Lê deverên veqetiyayê di navbera her du hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta navend ji zorbeya xizmetguzariyan bêbarin wekî welatiyan dane diyarkirin û dibêjin tenê li demê hilbijartinan em layenên berpirs dibînin û daxwaz dikin ku projeyên xizmetguzarî bo wan bihête encamdan. Wilyan Goran, Kanalê Badînan Sat, Nahya Başîr. Belê jan ev ew raport bûn ku li heftiya borî li bajêrê Dihokê û dewrûberên bajêrî hatibûne berhevkirin ji lê peyamnêrên me ve ta heftiyeke dî bi hev re şad bîn xwe rehewe.